Adem ve Havva'nın çocuklarının çaprazlama evlendiği iddiası da korkunç bir Bismillahirrahmanirrahim. Mesela zarokê Adem zewaca wa çawa bû? Yanî çaprazlameya ê zikekî bi hevdû re nedizewicîn, ê zikê dinê bi hevdû re zewicîn çawa bû me dê nizanin. Ne ayetê ne hedîsê ew dir ji me re negotiye. Lê hey zarwê Adem bi hev re zewicîne. Ê Allah Teala di şerîata wî de helal kiriye. Di şerîata dawî ya Qurana pîroz de heram kiriye. Go xwe bira bi hevdû re bizewicin heram e. Ê şîr bira û xwe hê hevî şîr bi hevdû re bizewicin heram kiriye. Ê goyîdî zarwê Adem bi hevdû re nezewicîbin. Ê naxwe çilo zuriyet zêde bûye. Naxwe haşa Allah Teala Adem û Hewa kedî jî çêkirin. Yanî du sinifê însana hene. Na, yek sinifê însana hene. Însanê ku wan li dinyayê ne hemû ji yek Ademî ne û ji yek Hawayî ne. Ê Allah Teala di şerîeta pêxemberekî de tiştine ku helal kiribin dibê ku diya dî de heram kiribin. Tiştine ku diya wî de heram kiribin belkî diya dî de helal kirine. Yanî çima tu vê ecêb dibînî yanî ku Bi hevdû re zewicî bin yanî ku Allah Teala helal bike helal e. Allah Teala di vê şerîeta Muhammed de aleyhissalatu vesselam zewaca bi xaltîkî û metikê re heram kiriye. Lê tu karî bi keça metikê û keça xaltîkê re bizewicî. Allah Teala karîbû bêje bê keça xaltîkê jî weke xaltîkê heram e. Bê çawa tu nikarî metika xwe re bizewicî, tu nikarî bi keça metikê re jî bizewicî karîbû heram bike. Keçikek bi kurapê xwe re kurxalê xwe re karî bizewicî. Allah Teala karî bê nav wele kur xal jî weke xal, kur ap jî weke ap tu nikarê pê de bizewicî. Ê Allah Teala çi helal bike çi heram bike esil ew e yanî. Îro çima xwe û bira bi hevdû re bizewicin heram e, guneh em çavekî nexweşik û qirêj û çepel lê dimêzênin ji bo ku Îslamê di Qurana pîroz de heram kiriye. Ê ku Îslamê heram nekiribana tiştekî normal û bê çilo tu keç xaltîka xwe re û keç metika xwe re Keç apa xwe re û keç xala xwe re tu dizewicê. Ev tiştekî normal e bela ku Îslamê helal kiriye. Ku heram kiribana ev jî me bi çavekî genî me lê mêzandibana. Êdî ku zarwê Adem bi hevdû re zewicî bin. Ev ne tiştekî genî û û çepelî ye. Lewra Allah Teala helal kiriye. Ê ku dibê wela ne zarwê Adem ê eynî Adem û Hewayê zarwê wî bi hev re nezewicîne. Heskê çapraz, heskê ne çapraz, heskê eynî zikî, heskê nê zikî ê naxwe ew zaro bi kê re naxwe zewicî. Çilo çêbû. Dibê ku li vêya re naxwe bersivek hebe. Ya va însanê halo ê weke vî Mehmet Okyan û Îslam Mustafa Îslamoğlu Yaşar Nuri Öztürk falan van însanê wilo însan ne ji rê derketîne. Însanê ku hedîsa qebûl neke ew însan dibe kafir.